Bang ji bo mafê zimanê Kurdî. Platforma Zimanê Kurdî û Tora Ziman û Çanda Kurdî bi hemû pêkhateyên xwe ve komîsyoneke hevbeş ava kir. Endamên komîsyonê li Diyarbekirê di civîneke çapemeniyê de ragihandin ku dê di 22 yê Sibatê de bi beşdariya nûner û rêveberên partiyên siyasî û saziyên civakî yên sivîl kampanyaya îmzeyan bidin destpêkirin. Endama Sekreteryaya Tora Ziman û Çanda Kurdî Cewahîr Sadaq got, Ji bo bidestxistina mafê perwerdehiya zimanê Kurdî divê her kes li vê kampanyayê xwedî derkeve. Şerma desthilatdara ye ku em mecbûr dibin kampanyayê wisa dikin ji bo ku mafekî mirovî ye, mafekî jiyanî ye, mafê ziman û zimanê me mixabin hemû peymana de bê statû hatiye hiştin. Ev daxwaza me daxwazek meşrû ye. Kampanya me wextê qediya em bersivekî jê bistînin lê bersiv newê dayîn jî Em ê berxwe bidin û em ê dest pê bikin doza vekin rastî. Li ser wê jî mase me ya hiqûqê wek Tora Ziman û Çanda Kurdî dest bi xebatekî kiriye, haziriyê xwe dikin. Di daxuyaniya hevbeş de hat ragihandin ku mafê Kurdan ji aliyê serdestan ve tên binpêkirin û serdest Kurdan asîmîle dikin. Endamên komîsyonê amaje kirin ku zimanê Kurdî divê bibe zimanê fermî û xwedî pêgeheke qanûnî. Yek ji endamên Tora Ziman û Çanda Kurdî Garîp Kandemîr got, Bi îmzeyên ku werin berhevkirin dê daxwaza mafê meşrû yê gelê Kurd bê kirin. Him zimanê Kurdî bibe zimanê fermî, him jî zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê lazim e xebatek piralî bê meşandin. Piralî bê meşandin. Em bawer in kî 22 Sibatê Ev kampanya dema dest pê kir ê kelecanê xurt têkev nav raya giştî ya Kurd. Em ji tevayî gelê xwe di vê meselê de hêstiyarîkî xurt dixwazin kî xwedî li vê kampanyayê derên. Çimkî encama vê kampanya îmzayê tên berevkirin bêguman daxwaza gelê Kurd derbarê mesela zimanê Kurd de ê bê zelalkirin. Li Diyarbekirê dê di 22 yê Sibatê de kampanyaya bi navê Bila zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û perwerdehiyê dest pê bike. Di çarçoveya kampanyayê de li kuçe û kolanên bajêran dê stand werin danîn û her dîsa bi rêya înternetê jî dê e-îmze werin komkirin. Armanc ew e ku ji milyonekê zêdetir îmze werin komkirin û ev îmze pêşkêşî rayedarên dewletê bên kirin û daxwaza mafê ziman were kirin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.